Eger bo yekê meselen bes bo ciwankarî bît, Hollywood Smile yanî her tiştekê tebîî bît devê mirovî de eyn didan mirovî bi xwe bin baştir e ji ku tu destkariyê tê de bikê. Ev ê Hollywood Smile ke ziyanên wê ewil tişt yanî ku didanê te tête renîn. Heke xwastin em bi wî dibêjîn ev ê bes bo ciwankarî çêdiket. Tête renîn û tiştekê pê ve yanî gelek çavdêrî pitir bo divêt bo îhtîmala îltîhabê bo pidiya te çêket, xwarinî te dibe re heke bi şêwekê gelek baş nehête çêkirin. Henî ziyanên xwe yê xisayê heye. Zêgê zanistî bêjîn yanî li zanistî 10 heta 15 sala heke gelek şêwekê baş bête çêkirin 10 heta 15 sala başî xwe digirît ew jî çawa? Yanî teqrîben 50 sedê ser nojdarî ye 50 sedê ser nexweşî ye. Yanî 50 sedê nojdar şolê xwe dirist biket û nexweş piştî hingê meselen gelekî teyîn dibêjin eve me didan xwe Hollywood kirin me kiras kirin em êdî ne mihtacî şîşnê ne ew xwe bilekes yanî ew bêt pitir çavê xwe bide tê yanî gelek li ser nexweşî ye bêhne şîştin paqijkirin wekî xerxerê teynê tibbî bêne îstîmalkirin derziyê didana yanî vê gelek çavê xwe bide tê da ku ev gerentiya me gotî 10 heta 15 sala xwe bigirît yanî gelek li ser nexweşî em vê bêjne nesax yanî vê tu gelek çavê xwe bideyê. Tiştekê dinyayê de hey başî û xirabiyê dixwê hey. Başiyê wê jî gelek in bes pavêtin mirov wê jî bêjît ku hindek nebaşiyên wê hene. Û nebaşiya ji hemiya berçavtir û ji hemiya berbelavtir ew e ku em tîxekê ji didanî radikin û ev e ne ya baş e bo didan. Ya baştir ew e bihête def nojdarê xwe yê didana. Nojdarê wî yê didana pişkinînekê bo didanê dûr ket. Aya didanê wî ji rasta jî mihtac in an ku pêdawîst in, pêdivî ne bine Hollywood Smile yan jî ne. Dê hin didanê wa çi arîşe nînin, ew dî nînin. Em dê bêjinê didanê te pêdivî Hollywood Smile naketin, tenê çavdan pêdivêtin, firçekirin û karînana Xerxerên devî û dava derzî û dava didana bes bo ew hindek şiwana heye heyn bijin ne diktor me bes bo ciwan karî divêt û me divêtin em didanit xwe kêne Hollywood Smile teb'an piştî em hemî bo çûna deyne ber singê û ew piştî hingê biryara xwe didin.